Di Komkujiya Kobanê de goj alê Daişê ve di 25 Hezîrana 2015 de pêk hat, nêzîkî di 105 sivîl hatin kuştin. Êrîş çend meh piştî rizgarkirina bajêr, ji dorpêça Daişê û di demekê de gogel, dest bi pêvajoya ji nû ve avakirinê dikir, pêk hat. Êşa got wê rojê hatiye jîn, heta roja îro jî kêm nebûye. Di salvegera Komkujiyê de, Zubeyda Mustafa ya got yek ji wan kesan e, got hem hevjîn û hem jî keça xwe di heman êrîşan de winda kiriye, behsa bûyerê dike. Zubeyda Mustafa bi dilekî şewitî û çavekî tijî hêsir qal dike, bê çawa keça xwe di nava xwînê de dît. Sevê Madî dengê qurşîno hat ez çûm hendê Xezîrî xwe. Malê Xezîrî min jî jûr me bû. Ez behs vê heftan bira got her hendê qîzî qe. Ez çûm hendê qîzî qe midî qîzê min wanî hev dibe. Wanî berpirtikiyo. O berpirtikiyo min got anê min got nizo norî çi bûye. Ku min wanî rakir midî xûsîrete. Zubeyda Mustafa dibêje, ew weke malbat dikevin hundirê wesayîtekê de, da got xwe biparêzin, lê ew wesayît ji alê çeteyên Daişê ve tê gulebaran kirin. Ku bi me raşandin, ewna kulfetê min û şefîr ve pêşî dabûn. Ez ji jinekê qîza xwe jî em e poşî dabûn. Kuştî wanî bi wan raşand bi fikrê min berê şefîr ket. Fikrê min. Tamam ku werga bû min xwe wan dakir. Ku şefîr ket, midî wanî qorînî şefîr ket. Diro bi kulfetê min jî werga ket. Werga qorînî ket, wanî kulfetê me ji makînê kete xwarê. û ewa jî ê şefîr jî makînê da. Keç û hevjînê Zubeyda li ber çavên wê têne kuştin. Lê ew jî ji hovîtiya çeteyan xilas nabe, Zubeyda jî birîndar dibe, dest û lingê wê parçe parçe dibin. Zubeyda Mustafaya got serê keça wê ya mirî, li ser lingê wê heya derengiya şevê dimîne, bê vî rengî qal dike bê çawa ji mirinê filîtî. Az yekî şev, ava midî binî sêyîl bû. Ava binî xwedê ez kirme topekê. Yani ew tiştana ginêne bîrîm, ew topê me tê. Ba fikrî me ez bûm wanî topekê. Min xwe çekre vî holî şorê. Tema hîn tê de hebûn, deng dihatin. Daeş deng de mektebê de dihatin. Min hişta werga xwe ez çûm ez meşiyan wê de çûm. Hevala timira got were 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 got çi şewqê pêş te got xal şewqê bigire were. Ez hatim hindê hedîqê kê o hevala hat wê çaxê ez birim çûm. Ez kirme îshafê birim. Tiştê got Zubeyda Mustafa jiyaye, ne tenê êşeke kesane ye. Sembola trajîdiyeke hevpar e, got xelkê Kobanê jiyane.